Dilê min lêda bi hebûn û li tinebûna te, rehê min di germahiya evîna te, hestê min bi nêrînên piştî ên digotinên te, di şev û rojên min û te. Dil li dû fikar û xeyalên reş, ez ketim nav tayê tû çûndina te. Şaş bûm bi hebûn lê her wiha di tinebûna te. Lal bûm dema tu tinebûyî li keleha min de. Di kezebê de êş ez di şevên li ber weneya te. Di anîm bîra xwe rojên paş û pêş ên min û te. Dema dizîvirînim çavên xwe ber bi tariyê ve, dibînim xemgîniya bêdaxwaz ya min dabû te. Rehê min wek agir li dû şermezariya min de. Ger binêrim ber bi ronahiyê ve, jiyana min wek dil zindî dibe bi kêfxweşiya te. Her çi qas jiyan ji bo piraniyan wek pelên derya çûn û hatine, dîsa jî dilê min xemgîniya te qet hil nagire. Ger tu kêfxweş bî bi rengên ên berê ku te li min ronahî kire, ez ê hîn xweştir bim di rojên ên bi paş û pêş ên tevî te. Her çi qas zehmet bû û bêxwestek vê bibe rojên ên li dû me, ez ê dîsa jî xweştir bibim bi ger hebe rûkeniya te. Dilê min dixwaze her roj wekî jiyanê biqêre, evîna min wek kulîlkanjîn be, bi hêvî be. Ronahiya min sihet û kêfxweşiya te, ya bi min û te ya bi hev û bi hevdûn re. Wê her hebe nirxên me ya me kire perçeya jiyana me, bi me bi hevdûn re rojek belkû bê me lê bi rengên me. Em ji xwe li dû, ew ji xwe li pey me, ev e jiyan ya me û her wiha min û te.